وزیر دروای امریکا ئامانجا لە دارخستنا کۆنفرانسێ وارسۆ ئاشکارا کرد و گوت کۆ بگشتی دیتن و پاراستنە ئەولەهیە لە ڕۆژهەڵاتە ناوین وێ وەرنەگۆت و بێشکردن. مایک پۆمپیۆ وەزیرە دەروای ئەمریکا di پرێس کۆنفرانسێکی دا لەگەڵ هەفشانê xwe yê Polandî derbarê armancên civaka navdewletî ji li darxistina konferansê Warsaw ku duh çarşembê dest pê kiriye. Got ku armancên konferansê Warsaw gelek sade û xuyan e û beşdarbûyên konferans wê li dûv aştî û bexteweriyê ji bo gelên rojhilata navîn bigerin. Her wiha di konferansê Warsaw de ku şêst welat tê de beşdarin wê behsa nexşeriya aştiyê li rojhilata navîn û êrişên terorîstan û rêkarên rûbirûbûna terorîstan û peywendiyên navbera welatan de wê were kirin. Her li gorî ku Mike Pompeo eşkere kirî ji ber ku Îran destê werdanê di karûbarê navxweyî yê welatên Yemen, Behrên, Iraq, Sûriya, Falastîn û Libnanê dike, yek ji mijarên konferansê Warsaw rûbirûbûna pêgeha Îranê ye li rojhilata navîn ku ev babet bû cihê nerazîbûna berpirsiyarên Îranê. Weke hatiye behskirin ku xiyatirîn û mezintirîn kêşeyên rojhilata navîn ku wê di konferansê Warsaw de werne behskirin ev in. Weke hatiye behskirin ku xiyatirîn û mezintirîn kêşeyên rojhilata navîn ku wê di konferansa Warsaw de werne behskirin ev in: kêşeya Gelê Kurdistanê, kêşeya Falastîn û İsraîl, şerê navxweyê Sûrî, şerê taifî û terorî li Iraqê, şerê hikûmet û Hûsiyan li Yemen, şerê Talîban û hikûmeta Efganistanê, kêşeya dirûstkirina çekên kîmyawî ji aliyê Îranê ve.